شر و پفچون ناوبرا یپگی و چکدارên Sanadîd li gundê Neemiyê yê ser bi Tulkoçer li herêma Dêrka Rojavayê Kurdistanê roda. Di encamê de sê ji çekdarên Sanadîd hatin kuştin. Ji dereke taybet ji dezgeha Arkerê ragihand ku di encama wî şerî de ku duh hatibû rodan her yek ji Beşîr el-Ebêdan, Dawud el-Xelêf, Mazin el-Mutlaq ku çekdarên Sanadîdin hatin kuştin. Derbarê sedemên pevçûnan ji derê da zanîn ku ew yek piştî hewla YPG ji desteserkirina bîrên petrolê yên dibin destê çekdarên Sanadîd de hat. Lê ji ber ku çekdarên Sanadîd razî nebûn wan bîran radestî YPG bikin ku YPG ji aliyê xwe ve dê radestî ev hêzên Emerîkî bike şer qewmî. Lê ji ber ku çekdarên Sanadîd razî nebûn wan bîran radestî YPG bikin ku ji aliyê xwe ve YPG dê radestî hêzên Emerîkî bike şer qewmî. Ji derê tekez kir ku di dema Helmetê de hêzên Emerîkî bi YPG re bûn. Lê di xêzên Dawiyê de rawestiya bûn. Di encama wî şerî de grûpek ji Sanadîd hate dûrpêç kirin. Lê piştî wan buyaran û kuştina sê ji çekdarên Sanadîd êla Şemer bêdeng nema. Li ser zarê Bender Diham el-Hadî, gurê Şêx Diham serokê hevbeşê kantona Cizîrê dê rêveberiya PYD de banga amadebaşiyê kir û soza tolhildanê da YPG û navê xıyanetê li ser YPG de sepand. Ji aliyê xwe ve YPG kete amadebaşiyê de û hêzên xwe li cihên hêla germ bihêztir kir.